Miletê Kurd beşek ji pêvajoya xebatê ye ji destpêka damezrandina Sûrî û ta wekû niha. Beşdarî hemû meydanê xebatê û cenga bûye ji bo berevanî di ber xaka welatê xwe de, lê tevî wê jî maye pêbar ji hemû mafê xwe wekû miletek ser xaka bav û bapîrê xwe û serî neçemandiye hember zilm û zorê. Ti carî celdê Şamê ji penegerî û xwepêşandanê Kurdan nerawestane. Ta 2004ê mixabin şofînîsta Ereb himber Kurda de rabû, ta 2011ê ji destpêka şoreşa Sûrî miletê Kurd beşek ji şoreşê bû lê bi rengê xwe. Va îro Encumena Kurdî tevlî hevpeymana Sûrî bûye. Gelo dîsa xapînokê li Kurda wernekirin? Gaveke pîroz e. Miletê me yê Kurd li hêviyê bû wexta ku tevlî bûn cihê kêfxweşiya miletê me bû. Rastî me dixwest me dixwest tevgera Kurdî bi dengekî û bi quwetekî bi hev re tevlî vê encûmenê bibin. Wexta ku vê ca Tev de bane, kêfxweşiya me yê bêhtir bane. Lê diyar e qonaxê Sûrî tê re derbas dibe ser astê navxweyî û navdewletî fişarekî vê tevlîbûna he dike. Yanî zirûfên niha dikelin û têne pêkanîn dixwaze ku yanî kutla muarade di Sûrî de li ser hev bê. Ji ber ku tiştek heye weke gotî ma ba'd el esed. Fehenga Kurd ne şirîk bin wê mehrûm bin. Gelek cara Kurd hatine xapandin, gelo Kurda yê haj xwe hebe? Divê me hej xwe jî hebê. El mu'min la yuldeğ min cuhrin merreteyn. Ne ji me re me ji xwe re bikine pêpelûnk sêlim pê bigihine mexsedê xwe. Şertê ewilê ku tevlî encûmenê bibin inu navê Sûrî dewleta Sûrî bikin Cumhuriye Sûriye. Ev nîşaneke, ev îşareteke înşallah bal û niyetê zelal e. Miletê Kurd mileteke ser axa bav û bapîrê xwe. Gelo niha hevpeymana Sûrî bawerî bi miletê Kurd aniye? Gerek e meclis bakê kesê nav miletê xwe de têgihiştî û zane. Em nabêjin rewşenbîr piçikî siyasî ji ew hizbî bilehra ji rewşenbîr re tehesûsê dikin. Ê zane çi rewşenbîr bê û çi xwedî tecribe bê gelek hene di partiya de mane xibret standine. Nema jî çi wilo gerek e wa bidine hevdu û nêrînê wan nas bikin û vêca yê akadîmî alîkariya wa bikin di tehdîda mustelehada de meselen hewiyetê şe'b mana wî çi ye, mana şe'b siyasiyen îltîzamatê wê çi ne. Cengê leşkerî yê Hevpeymana Sûrî Artêşa Azad e û ev grûpên tendrewên xwedênenas wekû Cebhet-ul Nesra û Dewlet-ul Şam wel Iraq beşek ji vê leşkerê azad in. Gelo ev pirsgirêkê çawa were çareserkirin? Birîna eletrîkê ji Dêrikê ev e du roj e. Gelo zirteka ricêmê ye ser vê tevilbûna he? Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark TV.